Wezareta Derve Amerîka ji Tirkiye daxwaz kir bi zûtirîn dem Osman Kavalî yê karsaz ku bi sponseriya karê hunerî û xêrxwazî tête naskirin ji zîndanê bête azadkirin. Herwasa Yekîtiya Ewropa jî çendîn care daxwaza azadkirina Kavalî ji zîndanên Tirkiye kiriye lê hikûmeta Tirkiye red dike dibêjin ku welatê wî yasaxwe heye û nabêtin çi welatî yan kesayetî fermanê bidine dadgehên Tirkiye. Wezareta Derveya Amerîkayê carekê bankê Tirkiyeyê kir ku di zûtirîn wextê Osman Kavala bê berdan. Banka Amerîkayê ya divê mijarê de bi îmzaya berdevkê Wezareta Derve Netprice hat belavkirin. Netprice di beyana xwe ya nivîskî de got divê Kavala di zûtirîn wextê bê berdan û wiha dom kir. Tawanbariyên bê bingehiyên li Kavala tên kirin, girtina wî ya bi dom û dirêj dosyayên di heqê wî de tên direng xistin, zerereke mezin didin serweriya hiqûqê û pîvanên demokrasiyê jî. Price got em gurin li ser wê yekê ku Tirkiye hemahengiyê dige li biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê bike. û berpirsyariyên xwe yên di mijara hiqûqa navneteweyî de di warê hiqûqa navxweyî de jî pêk bîne dosyaya Kavala bi awayekî adil di zûtirîn wextê bigihîne çareseriyê. Arkadaşlar, Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkan Hami Aksoy jî di heman wextî de bersîv da vê beyana Wezareta Derve ya Amerîkayê. bugüne kadar Hami Aksoy got me di vê mijarê de di Temmûza 2020 de jî bersîva Amerîkayê daye. Tirkiye welatekî hiqûqê ye, hiç ti dewlet an jî hiç ti take kesekî nikare fermanê bide prosesa mahkemekirina dadgehên me. Cihêgotinê ku Osman Kavala karsazekî ye ku bi sponsoriya karên hunerî û karên xêrxwaziyê li Tirkiye tê zanîn. Neviye Mehmet Ali Paşayê waliyê Misrê yê dema Osmaniyan e. Ew ji 19 meha Oktobra 2017 ve girtiye di zindana Silivriya Stenbolê de ye. Bi plangeriya li pişt protestoyên geziyê yên 2013 û bi hewla kudateya 15 Temmûza 2016 de tawanbar kirin. Lê heya niha di vê mijarê de desthilatdarên Tirk delîleke tinêjî konkret bo reya giştî aşkere nekirine. Lewma girtina wî di qeda navneteweyî de jî dibi sedemê nerazîbûneke mezin. Yekîtiya Ewropayê jî çendîn caran xwest ew bê berdan. Dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê jî heya niha çendîn caran biryara berdana wî daye. û herî dawiye jî serweriya Amerîkayê jî careke dî xwest ew di zûtirîn wextê bê berdan. Lê Serokkomarê Tirkan Erdoğan aynı wekî di zindanê de hiştina Selahattin Demirtaş ısrarê li ser berdewamiya girtina Kavala jî dike. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul. Vele bînerhêja her dûr daxwaziyên Amerîka û yên Êketiya Ewropa jî li hikûmeta Tirkiye bu azadkirina Osman Kavalî hevkarî me Mehmet Sanrî şevekê zendî ji Stenbolê digelmeya kek Mehmet ev demê te baş. Daxwaziyên Êketiya Ewropa yên Amerîka bu hikûmeta Tirkiye li cadeya Tirkiye li çi dibêjin bu vê daxwaziya hene? Helwîstên partên opozisyonên Tirkiye çi beramber dosyeya Osmanî? Belki eksen dema baş mıxabın yani dema ku welatek azadiya anji mafin bingehiniye hamalatiyen xwebike bazarekiya siyaseta navneteweyî ev tişteke kirête mixabin welatên ku antidemokratik û totalîterin ev diyardet nava hemûya diyare wekî ku li Tirkiye jî diyare Osman Kavala Anje Demirtaş wekî me bültena xwe de jî diyar kir herê yek ji van nêzîkî 4 salaya girtîne li hejde delîleke konkret derbarê girtina we de tune ye lewma presa navneteweyî û zextên navneteweyî di vî warî de her diçi zêde dibe. Başa opozisyona Tirkiye di vê mijarê de çi dike? Opozisyona Tirkiye jî bo nimune partiya opozisyona herî xurt e CHP ye. CHP jî bi salan ısrarê dike dibêjin nabe ku hinde dûm û dirêj kesek bêgirtin ku bêyî ku delîleke yani delîlek konkret desta de heye ku tawanbar e. Lê mixabin Desthilatê Türk ancak hikûmeta Türk bi salane piştî hewla kudateya 15 Temmûza 2016 heta niha navkiravmayeke wisa de ku her gotinek nêrînek ya dijberî hikûmetê yekser bi hewla kudateyê vegirê de ancak bi kiryarên terorê vegirê de heger nekeve qewarê rêxistina ku Fethullah Gülen jê dibêjin FETÖ de bêxin qewareyê PKK û bi vî rengî Tirkiye serweriyê û an ji serederiyê li beramberî hêzên opozisyonê û an derdorên opozisyonê dikin helbet ji aliyê
نافخویی سیاست ترکیه و Türkiye layangirên hükümeti ji vê huşdariya Yekîtiya Avrupayê ya Amerîkayê jî gelek nerazîne û ew wisa dihesibînin ku ji xwe serweriya Amerîkayê ya nû li hemberî Tirkiyeyê nexwedanê niyetekî pak e û vê jî dikê hêcet ku bu hêj ji presê li ser Tirkiye zêde bikin û lewma hem layangirên hükümeti û hem ji berpirsiyarên hükümeti ji vê alî de li hemberî beyanên Yekîtiya Avrupayê û ya Dadgeha Mafê Mirovaya Avrupayê ya Amerîkayê jî gelek tundin û nerazîne lê hêj rasterast peywendiyeke rastaxût nêrbêna Amerîka û Tirkiyeyê de pêk nehatiye. Wisa çaverêkirin Wezîrê Derve Amerîkayê digel Wezîrê Derve Tirkiye vê heftiyê qise bike yani an ji do qise bike lê hêj peywendiyeke wiha rastaxû nêrbêna her du aliya de çênebûye û ev wek min got yani ev prosesa pres kirina an ji zextkirina an ji tepelserkirina opozisyonê li Tirkiye bûye tişteke rûtîn bûye tişteke normal ev ji bi sebebê nerazîbûna hêzên derve an ji dinyaya demokratîk belê Başa Mehmet wekû em dizanîn ku têkiliyên hikûmeta Tirkiye bi taybetî jî Recep Tayyip Erdoganê digel îdareya nû ya berê ya Amerîka Donald Trumpî têkiliyên baş hebûn. Lê hatina îdareya nû bu Amerîka bi taybetî jî Joe Bidenî ku doseyên gelekên giran berdestê wî ne derbarê Tirkiye. Dîtina te Tirkiye dê daxwazên Bidenî razî bîtin yanî îdareya Bidenî bo azadkirina Osmanî? Nihat vê em bizanin dema ku Trump te tekiliyek peywendiyeke rastaxû bêyî ku sazî û an ji müessesên Amerîka di navbênê de bir rastaxû telefon bû navbêna Trump û Erdogan de. Divê em hemû baş bizanin ku êdî ew awayê peywendiya çû xilas ji îrojûn de serweriya Amerîkaya nû de bi awayekî müesseseyî û bi awayekî prensîbên serweriya Amerîkayê peywendiyê xwe digel serweriya Tirkiye çêkin û her serweriyek dî. Lê divê em bizanin serweriya Tirkiye nemaze serweriya Recep Tayyip Erdogan dema Trump be keyfek yani lezzetek gelek baş ji we peywendiyê rastaxû yê telefonî wergirt. Lê ew derî hat girtin. Îrojûn de lewma min gavadî jî îşaret pê kir ku ta çaverêkirin ku du Wezîrê Derve yê Amerîkayê yê nû Blinken peywendiyê rasterast peywendiyeke telefonî gel Mevlûd Çavuşoğlu bike lê ew pêk nehat Wezareta Derve ya Amerîka diyar kir ku dikare rûjên pêş de ev peywendî pêk be. Yani hêj ji Tirkiye li hêviyeya ku gelo ka dê serweriya Joe Biden serweriya Amerîkaya nû dê peywendiyeke çawa محاولeyeke çawa dê digel Tirkiyeyê bike ev ji bo Ankara'ya jî hêj tam nezelale kadê hilwesteke çawa lê divê em baş bizanin. Mesela mafê mirova de mesela standina mûşekên S-400 de û nemaze mesela Rojavayê Kurdistanê de hiç divê Tirkiye nelûye hêviye biku weke dema Trump proseseke an jî peywendiyeke gelek rehet û normal dema Biden de jî berdewam bike hemû çavdêrê siyasî jî îşaret amajeyî bi vê xalê dikin. Baş. Mehmet Sanrî hevkarê min berpirsê ofîsa İstanbulê Kurdistan TV gelek spas bo van agehiya.